Li Efrînê jineke Kurd temen 23 salî ji aliyê şurta medenî ve hate girtin. Di vê derbarê de, peyamnêrê me li Efrînê xuya kir ku li gor zanyariyên îro gihiştine destên me, roja îna borî jina Kurd Arîn Hesen ku bi xwe ji gundê Kîmarê yê bi ser navçeya Şêrawa ye, ji aliyê hêzeke çekdar bi ser şurta medenî ve ji mala wê hate girtin û bo cihekî nediyar hate birin. Tê zanîn ku Arîn Hesen ji pêkhateya Kurdê Êzîdî ya Efrînê ye û di 27 Şibata 2020 de ji aliyê çekdarên Hemzet ve hatibû girtin û piştî 11 mehan di 21 Berçile 2020 de hate berdan. Hêjayî gotinê ku Arîn û bi dehan jinên wek wê di zîndana Firqeya El-Hemzet de bûn. Di roja 28 Gulana 2020 de li bajarê Efrînê çekdarên Ceyş el-Îslam û Ehrar eş-Şam hêrîş birin ser baregeha serekî ya Grûpa El-Hemzet. Di wê baregehê de zîndaneke veşartî hate dîtin ku bi dehan jinên Kurd tê de hatibûn zîndankirin û di wê demê de dîmenên veguhestina wan jinên girtî li ser torên civakê hatin belavkirin. Xwediyên Arînê di wê demê de zanîn ku keça wan li ba grûpên çekdar hatiye girtin. Ji aliyeke din de her li Efrînê jineke Kurd bi navê Seyran Mistefa Cindo piştî du salan di zîndana navendî ya Efrînê de zîndankirî roja duşema borî serbest hate berdan. Malpera Efrîn Post belav kir ku Seyran di 15 meha nihan sala 2019 de ji mala wê li gundê Miskê Jûrîn digel birayê wê Bawer Xelîl Cindo yê 23 salî ji aliyê hêzeke çekdar e Tirkî ve hatin girtin. Berî wê jî di sisiyê meha heştan sala 2019 de hevjînê wê Henan Xelîl Cindo yê 32 salî ji aliyê heman hêz de hatibû girtin. Jê dera borî xuya kir ku Bawer Xelîl Cindo piştî du mehan hate berdan, lê Henan bi zîndankirina heta hetayê û hevjîna wî Seyran bi du salan zîndanî hatin zîndankirin. Piştî derbasbûna du salan ji zîndankirina Seyranê ew serbest hate berdan. Cihê gotinê ku Seyran dayika du zarokan e û dema ew hatiye girtin temenê yekî yek salî û yê din nûj dayik bûbû. Her du zarok li gel dayika xwe du salan di zîndanê de derbas kirin. Hêjayî gotinê ye ku li Efrînê gelek caran welatiyên Kurd bi bahaneyên bêbingeh têne girtin. Piştre hevjînên wan jî tên girtin. Li gor serjimêriya nefermî yên rêxistinên mafên mirovan ên navdewletî ji dema dagirkirina herêma Efrînê ji aliyê Tirkiyê ve bêtirî 300 jinên Kurd di zîndanên hêzên çekdar û hêzên Tirkiyê de hene û li gor wan rêxistinan wan jinan rastî destdirêjiyên seksî û hemû cure lêdan, êşkence û birçîbûnê tên. Di vê dema dawî de hejmara tûşbûyên koronayê li herêmên Rêveberiya Xweser zêde bûye. Duh êvarê, li Kobaniyê Doktor Fewaz Sêwî ji ber nexweşiya koronayê jiyana xwe ji dest da. Doktor Fewaz 35 salî bû, ew zewicî û bavê zarokekî bû û di beşê hawarçûnê de li nexweşxaneyê Kobaniyê kar dikir. Hejmara giştî ya tûşbûyên koronayê li gor Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser 23,964 kes hatin tomarkirin. Her wiha 824 kesan jiyana xwe ji dest dan û 2042 kes jî ji vîrusê çareser bûn. Doh li bajarê Hagen li Rojavayê Almanya polîsên Almanî çar kes bi tohmeta plandanan bo hêrîşkirina ser kenîseyeke cuhiyan di roja kêbor yan roja lêborînê de girtin. Polîsên bajarê Hagenê tekez kirin ku ew piştî lêkolînan wan çar kesan hatin girtin. Tê zanîn ku biryar bo roja çarşema borî di roja kêbor de ya cuhiyan Hagenê ahengek li kenîseyeke cuhiyan li dar xin. Lê ji ber gefan bo hêrîşkirina ser wê kenîsê ew aheng nehate kirin. Di vê derbarê de Armîn Laşêt Serokwezîrê Aylata Bakurê Raynê û Festîvalya ragihand ku ew gef îslamî ne. Li gor dawekarê giştî li bajarê Düsseldorf polîsan ew dezgehên dije tîrorê yên Almanî dest bi lêkolînan kirine. Duh li Çînê erdhej bi hêza şeş pileyan li gor pîvara Richter li bajarê Lozhau ê başûr û rojhilatê eyaleta Sîçuanê çêbû û di encamê de sê kesan jiyana xwe ji dest dan û 60 kesên din jî birîndar bûn. Tîmên hawarçûnê dikarîbûn zêdetirî 120 kesan ji bin kavilan derxin. Firokeyên dron dîmen ji jor de girtin. Tê de penogeheke mezin xuya dike. Ew penogeh rêxistina Xaça Sûr a Çînî ji bo alîkariya qurbaniyên erdhejê amade kiriye. Kor bi destên ji ber sedemên ewlehî qedexe kir ku kes derbasî cihê bobeletê bibe. Di çend demijmêrên sibeha pêncşemê de erdhej li eyaleta Loksiyanê çêbû. Li Washingtonê paytexta Amerîka li nêzîkî balexaneya Capitol agir bi avahiyeke bilind ku nû tê avakirin ket. Bi mebesta vemirandina vî agirî tîmên agirkuje peşdarî hewlên vemirandina agir kirin. Van tîman pêk hatibûn ji 20 yekeyên agirkuje û nêzîkî 100 kesî tê de peşdar bûbûn. Tîmên agirkuje amaje da ku agir tenê bi avahiyê ketibû û tu ziyanên canî tunebûn. Avahiya ku agir pê ketibû nû tê avakirin û nêzîkî avahiya Kongresa yan Kapîtola Amerîkî ye.